Li roja çarşembiya borî belemeka koçberan Derya Îceda li bajêrê Ezmîr li Tirkiya niqum bû û di encam de 35 kes bûne qurbanî ku 19 ji wan Kurd in û pitiriya wan xelkê Zaxo ne. Xêzana Îsa Ebdirehman ku ji heft kesan pêk dihat şeş kes bûne qurbanî û bi tenê hevjîna navbirî melevanî zanîne û xwe qurtal kiriye. Belê xêzana Şoreş Ebdilwehabî ku heşt kes bûyne hemî bûyne qurbanî lê ta niha ji bilî termê navbirî yên dît bê ser û şîn in. Maaşê wî jî heşt nefûs bîn maaş qewî 700 hezar ne zêdetirî ye. Bi kurê xwe bi derman û şirinqe û an ji li eyalî dî sarif kir. Xwedê xaniyê xwe yê firotî, xwedê seyara xwe firotî bo xatira vî kurî. Pê bir Îranê, pê birî Tirka, ne neqlekê ji du sê neqlî yê birî. Îlaca wî ne. Ji bê desthelatiya xwe ku nexweşekî destê de bûye, qesta Ewropa kiriye, ne bo xweşiya xwe çûye. Ev kes hênê pêşmerge bûye, şerê DAIŞ hemî xilas bî, bi çekê xwe bergiriya ji vî welatî kirî. Ev kesê henî bê rê bî, çi rê û rêbar nebîn, tenya penaya birî bo Ewropa ku çareseriyekê bi kurê xwe bike. Kurê wî nisax bî, bê Tirka û bê Îranê û bê newasta êşa wî gav bi gavê zêdetirê bî û Rabî ji qehra xwe hema got çim kurê xwe bim belku ez derbas kim bibim xaric îlaca wî bikin. Şoreş ku zêdetirî 20 salan pêşmerge bû û ta wî demê qesta ji derve kiriyê berdewam bû, lê berî nêzîkî mehekê xanê xwe difiroşît û ew û xêzana xwe qesta ji derveyê welatî dikin. Ji pêxemet çareseriya kurê xwe ku nexweşiya şekirê hebû û piştî du caran ji layê hêzên emnî ve di navbera Tirkî û Yûnan de dihêne girtin, bû cara sêyê pê kolê diket. Lê ev care belema wan derya îce da niqum dibît û her heşt endamê di xêzana wî dibine qurbanî. Ji pêşmerge 97 heta berî 20 roja jî berdewam berdewamiya dayî bi karê xwe êk roj jî xiyab nehey mistemir. Bes wekî dî jî ki şoreş nisaxeke deste da bî kurek wî teqrîben 15 salî bî êşek sikerî sikeriya wî jî fol bî. Şolî mistemir xeste bî. Yan Îranê yan Tirkiye û ji bilî Dihok û Hewlêr û Zaxo ma çi ne? Berdewam. Çû bû du car çû jî her du car wê zerê vegera cara siyê bide me gote baba were got xwedê baba ez her biçim çêlaş dîde. Me jî di hêvî jekê me gote birêka ave de çem ricayet kî weh wede ez birêka ave de çim. Welhas muhîm çû heta duhî saet 11 ca pat got xwedê ew dewla xerq bî û yê tê de ma kes nema. Pênc salên pirî qeyranên destkird, hevwelatiyên Herêma Kurdistanê bêzar û bêumêd kirîne û bi hezaran kes neçar kirîne bi rêkên neyasayî qesta ji derveyê welatî bikin. Êk ji qurbaniyan jî gencekê 22 salî yê xelkê Duhokê ye. Mihemed Hesen maweyekî pêşmerge bû û paşan kasibkar bûye, lê bi egerê nebûna karî qesta ji derve kiriye. Egerî wî wekî her cehêlekî ye ama Bê dê ku babet xwe bê me hemiya yanî ev çende ya kirî çû me hewjî nebûye. Berî piştî çû çend rojeka ihtimala şinî çar roja şinî telefona kiriya got ez li filan erdî Stenbolê. Erê wala û piştî hingê birêka va qeçaxçiya ew diya birinkî net wa çopa da havê net dê behrê da ew diya da. Bi dehan qeyran û arêşe ku berhemê siyaseta şaş ya her du partên desthilatdarên Herêma Kurdistanê bûyne bi dirêjaya 27 salên borî, Barê derûnî hevwelatiyan têk daye. Lewma jî xelk bi her rêkeka hebît, amade ne axa şirîn a welatê xwe bi cih bihêlin û qesta xerîbiya bikin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Qeza Zaxo.